Ji bo axaftin bêtir li ser vê mijarê û hebûna Emrîkî û bihêzbûna îna li deverê peywendiya îna digel dostên Kurdî û herwiha li gel Tirkiyê me mêvandariya siyasetmedarê Kurd ji Teksas ji Emrîka Mehmûd Ebbas. Xêrhatî Dektor ez ji wê yekê dest pê bikim heya niha çiqas dem li ser dest bikarbûna îdareya nih ya Biden derbas bû lê heya niha hest tê kirin îdareya wî na neketî kar de gavên praktîkî li meydan navêtine. Nerîna te ji bo vê yekê çi ye? Silav û rêz ji te re û ji bînerê delal re. Bi taybet ev na cihê rastiyê de ye heta niha bi tiştekî warekî fermî hê rêveberiya Biden bi dest pê nekiriye. Di alîkî de ji ber ku ino ew komîta ku lazim e bi vî karê bi giştî rabê û bi taybet bi wêna muxtas bê hê nehatiye demezrandin bi timamiya wêna rast e hinek sermedarê yanî pasporê wana hatine bi navkirin bes weke komîte bi ku bi vî karê timamî rabê û bigirê bi dest xwe û girêdayî bê bi Koçka Spî ve ya bi Wezareta Derve hê nehatiye zelalkirin gerek e di vê mehê de timam bê xuyakirin heme ev yek ji wa xalê ku heta niha weke bi warekî praktîs di vî karî nehatiye kirin, giftûgo bi Amerîkî bi Rûsya re nehatiye kirin. Meselen pirsgirêka hebûna Îranê di hundirê Sûrî de hê wilo bi gurî ser nehatiye sekinandin. Çi di warê li cem em ê bê berdevkê Wizarî Koçka Spî bê ya berdevkê Wizareta Derve bê hê ser vîna bi fermî ser nehatiye xeftin lê di warekî dî de ji git lê dimêzînê. Di bînê ku guftugoyê ku û dest pê kirine di navbera Amerîkî û di navbera Îranê de ser mesela taqa zirrî ser mesela ew peymana ku di navbera Îranê û Obama de çêbûyî ku Trump xira kiriye te dimêzînê Amerîkî bi giştî ser disekinin dibêjin dibê gereka Em vegerine wê peymanê û ew dizanin ji ber ku nûvegerandina wê peymanê demeke ku Îran gereke vegerê heta 2015 tiştê ku kiriye ji 2015 heta vê kêlîkê kirtiman bê hêrivandin û eva ha nakeve wê wetayê de Îran jî ki hemberê wê na didimêzênê gelek mijara li pêşayê deyn bi yek jê na divê lazim e ku dûrpêçkirina ekonomî ku ser midanî gerek bêhlandin û ew dûrpêçkirin jî ki gelekî mezin e. Meselen Îran ji sala 2000 û 2017 ekonomîka Îranê digiha 121 milyar dolar, îro di vê salê de diha 8 milyar dolar. Demeke ku ev dûrpêşkirin gelekî fişareke mezin di berdê ser wê ne, Îran teb'an rê nedît meyzîn. Eva hat temam dikeve koçkê de ino Amerîkî heta niha giftûgoyê ku tê kirin, axiftinê ku dikirin axiftina giştî ne, ne fermî ne, nakeve mijarê bi taybet de. Hebûna wê ne di Sûrî de ji kete di meyzînê heta niha bi roleke fermî Çi têkiliyê bi Îranê re mesela efwan bi Rûsya re çi giftigoyê ne bi Tirkî re di warekî fermî de nehatiye xuyakirin bes di alî nivîlçikê tê xuyakirin û hatiye meyzandin têkiliyê bi Kurda re wê neyê kêmkirin ji berî yanî ji berê de. Belkî ez wê bipirsim Doktor dema ku ev komîtên taybet neyên destnîşankirin yan jî hejmara wana timam nebe. Stratejiyeta wa jî ne zelal e wek îdareya Emrîkî yan jî stratejiyeta wan a heye li hemberî Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên Başûrê Kurdistanê li hemberî Tirkiye û dostaniya wan a yan jî fişarên li ser Tirkiyeyê bên kirin. Li vê derê gerek em ho cidebûnê bixîne bera stratîciya Amerîkî weke dewleteke ku guhertin stratîciya wê ne ser Rojhilata Navîn bi temamî em ê tebîn ser Rojhilata Navîn diaxivin. Stratîciya wê ne hertim ya ye, berjewendiya Amerîkayê ya di pêşê jî de ye. Taban stratîciya wê ne nayê guhertin bi giştî bes yan nêzîkbûna vê stratîciyê qizincîkê ku bikin ku ev stratîjî bikeve paraktîz ev vêce di siyaseta her rêveberîke ku tê siyaseteke nû dimeşînê. Taban weke ku me bidît dema Obama de wê çi siyaset meşand siyaseteke dev ji gelek berjewendiyê xwe berda ji ser stratîciya Amerîkayê giştî sekinî. Trump bi roleke dî leyîst. Heta yanî giranbûna Amerîkayê leşkerî dixwest kêm bike di Rojhilata Navîn de. Îro siyaseta ez bawer dikim siyaseta Biden wê cude bê jiya her du ka. Ji jiya Obama jî gelek hinek dibêjin dibê belkî dest yanî pêşketin bê jiya Obamayê berê bes ez xwe dimeyzînim weke şirovekirina me jê re. Ez dimeyzînim wê girebûneke cude bû jiya Obama jî û bi taybet wê gelekî nakokî di navbera wê û ya Trump de hebe. Ji gelek xaliya ve têkiliyê got ino di hundirê Rojhilata Navîn de wê fişarê berdê ser meselen Rûsya di pêşeroj bonî pêşeroja Sûrî ku karibê meselen beşê Kurdî ew beşê ku nêzîkî Amerîka ew yek ji wa beşê. xurt bê di hundir wê pêşeroja Sûrî de û ew beş taban Kurd in, hêza Kurdî ye bi taybet. Ya di duwa eva ha wê fişa çi nakokiya di neqeba wê û Tirkî de bidê xuyakirin. Ez bawer dikim heta roja vê kêlîkê Tirkî hê di metirsîkê de in û ew wê ti qizinciya ji Îranê neke ji ber wilo ji ke ti dimeyzê ji Amerîka neke ji îda rêveberiya Biden qisa qezdame. Ji ber wilo ji ke ti dimeyzênê Tirkî ji kê hinek nermîbûnê di siyaseta xwe têkiliyê xwe bi Ewropa re dike, têkiliyê xwe bi Amerîka re dike. Ez dimeyzên û siyaset li vê dê piçekî zelal dibe bes nakeve wê wetayê ku em bêjin mesela. Te amaje bi xalekê giring kir Doktor wê cuda be ji Siyaseta Obama ku heşt sal derbas kir ew jî kesekî cihê biryarê bû di îdareya Obama de û Trump cuda kar kir. Heya çiqesî wê fêdê ji wê fişar û zexta ku Trump li ser Îranê û li deverê çêkiriye wê fêdê jê bibîne. Di demekê de ku em dibînin îdareya Amerîkî îro dibêje em amade ne vegerin danûstandinan beramberî ku Îran hîna li ber xwe dide cana jî em Kurdî dibêjin hîn zirtê xwe dikin. Heya çiqesî wê kar fêdê ji wê fişara ku Trump çêkiriye fêdê jê bibîne di danûstandinan de û di peywendiyê de bi Îranê re û bi Tirkiyê re. Mezîne li vê de cidebûnek heye. Wextê ku Joe Biden cêgirê bi Obama bû, bi taybet mesela ewana siyaseteke dî dimeşand, siyaseta nêzîkbûn dûrbûnê dimeşand bê çawa wê qizincîkê ji Îranê ji Îranê ji ji Tirkiyê bikin ku nikaribin zordestîkê bixine ser em ê bêjin ser Îsraîl de. Taban ew siyaset meşandin bes piştî ku Obama ji rêveberiyê derket du cara ewîna bi xwe û Biden sê cara dana xuyakirin û şaşitîke mezin kirin û ev şaşitî ha îro yanî mafê wê didin û ewêna qizincî Trump siyaseta Trump jî qizincî ji wê kir ku ev siyaseta çewt û şaş yanî ji bonî Stratejîya Amerîka pêk anî. Ez bawer nakim di vî xalê de ku Biden wê siyasetê bimeşîne. Ji ber ku ewana yanî weke gotî îhtîzar ji miletê Amerîkî bi xwe xwestiye û me şaş kiriye di vir de. Ya di dûa axiftina û heta niha meselen gelo wê fêdekê ji siyaseta Trump bike ew zordestiya ku Trump dikir na wê ne mesele ne di wir de ye. Mesele siyaseta Trump wextê ku ew û zordestî kir. Ji 2016 heta niha Îran gelek gavê mezin avêtin di aliyê karê nete yanî qumla zirrî de heta niha dibêje dibê meselen îro gerek roja talî bû deh bû taban 21 heyvê Îran got ku ez ê xwe ji nahêlim îdanekê heta çavnêrê navdewletî jî werin li siyaset mêzin îzan ez ê qumla zirrî çêkim û ez bawer nakim ku kar bê çê bike ji ber ku ekonomîka wê di wî warî de ku nikarê çê bike. Bes li vê derê Biden, rêveberiya Biden belkî compromise dibêjinê de yanî weke teamulekê vê bike û bihêlê qumla zerî neyê çêkirin. Bes mesele ne di qumla zerî tenê de ye. Ne mesele ne di hebûna Îranê de mesela di Sûrî de ye. Mesele sewarîxê wê bilastî hene, mesele ku û têkiliyê wê nav navdewletî re mesela bi Yemenê re metirsiya wê ser Îsraîl gelek xalê dî hene yê ku têkilî bêne kirin û ev navê qumla zerî ya Weke gotî koneke li ser gelek xalê dî hanê gotî bê kirin yanî. Ti dimeyzênê Eyran jikê ji ber wilo jikê dibêjê dibê û wextê go dûrpêçê ser min nehlên ez va giftûgoya nayme kirin. Ji ber ku dizanê û haya Amerîka wî karî pêk bênî û wê bixê bin zordestîkê de ku wa giftûgoyê bikê, Bê got û pûçînê ser vêlênî. Eva ha xaleke gelekî mezin ji ber wê ez bawer nakim ku Biden ne wê qizincîkê ji tiştê ku Trump kirî û ne wê pêşkî yan gaveke dûv ya siyaseta Obama bê. Wê ez bawer dikim roleke nû e doreke dû leyzê di vê kêlîkê de gelek cidebûn heye di neqeban ha û paş de. Biden tê naskirin Doktor ku nêzîkî Kurdayê serdana Herêma Kurdistanê kirî ji nêzîk vê dosaya Kurdî nas dikir Rojhilata Navî tevgerek baş kiriye û nêzîkî 40 salî ji xwe di siyasetê de ye. Heya çiqeysî avaya bandoriya ayna hebe li ser pêşxistina em bêjin pirsa Kurdî li Rojhilata Navîn. Berî mihovê bêjê gerek em hov li mêzênê Amerîka her tim hemû dewletê dinyayê li berjewendiya xwe dimêzîne. Yani berjewendiya wan heye yek emîn e taban di vê dê de. Bes li vê derê xaleke dî heye berjewendiya Amerîkî dikeve berjewendiya Kurdî ya berjewendiya Kurdî û berjewendiya Amerîkî ya herî nêzîk in bêhtir ji berjewendiya Amerîkî û dewletê dî de ez bawer dikim di vê kêlîkê de rast e. Taban ku em lê nemêzîn û ev kesê ku îro heta niha hatina teyînkirin ser çi ji wezîrê derve bê çi wezîrê berevanî bê çi dî cîgerê wîna yê Mesela yê şewremendî wîna yê ku navdewletî bê çi cîgera wîna yê ke heta Kamila Harris jî ke tu dimêzînê hemê ne bes û dîroka miletê Kurd dizanin ew têkiliyê wana yê kesayetî bi Kurda re hene bi hêza Kurd re heye. Ev aha rolekê dileyîzê ez bawer dikim ku min li vê tenê nemêzîn em li mêzên berjewendiya Amerîkî mêzîn. Dimêzînê ku ino Yek yê emîn e ku dijî terorîstê sekinî îro hêza Kurd e. Yê yek emîn e ku dikarê biparêzê sînorê Îsraîl, dewletek dikarê bêje wîlayeta 51ê ji Amerîkaya îro hêza Kurd e dikevê pêşiya Îranê de disekinê çi di herêma xwe de bê çi ke qeweteke îro di wê menteqê de. Ya di dua dimeyzênê û meselên weke Tirkî îro gelekî piştgirtiya hêzê em ê bêjin yê got di rûpelê terorîstê de ne. Yanî weke tê bîra me sala 2017 Rûsya 170 ji muarada Sûrî kira qaîma terorîstê de û Amerîkiya jî teyîd kir ser vê ne. Yê yek emîn ku nakeve qaîma terorîstê di nav dewletî de îro hêza Kurdî Sûrî di Iraqê de ye tawan. Eva ha Dihêlê ku îro berjewendiya Amerîkî di warê demokrat de bêhtir nêzîk bê, ez ji ber wilo ji kê dimeyzênim ino ne bes li gor axiftina ku Biden kir berî ku hilpejartinê bike, îro ku berjewendiya Amerîkî tu dimeyzênî, berjewendiya wê ne ez bawer dikim bi hêza Kurd re gelekî xurtir e ji vexta hêzê gidî ku îro ser sahê çi ku têkiliyê neqeba wê û Îranê de deynê, Çi têkiliyê neqeba wê û Tirkiyê re deyne yanî di nav dewletê erebî de. Taban li vê dê ez ez li warê ekonomî namêzênim, di warê ku Amerîka qizinciya xwe ekonomî ji va dewleta wê çiqasî giranbûn girantir e ji ya hêza Kurd. Bes li vê dê Belê doktor. Ewlehiya Amerîka le gelekî pêwîst e li cem wan e. Bi kurtî ji kerema xwe re ez dixwazim vê jî tu zelal bike bi nerîna te li dema ku ev berjewendiyên Amerîka dibin nakok digel Tirkiye û Erdogan îro daxuyanî da dibêje em wî karî qebûl nakin. Dema ev nakokî di navbera berjewendiya Amerîka bi Tirkiye re, berjewendiya Amerîka em bêjin bi hêzên Rojavayê Kurdistanê re hebin. Wê çawa kar bi vê nakokiyê birêve bibe, îdare bike bi kurtî ji kerema xwe re. Me mezin li vê dê Amerîka ne got bes berjewendiya xwe tenê dimêzînê. Amerîka li vê dê nuqteke dî jî heye. Soba Tirkiyê wextê ku halo hino hino gur bibê hino hino qewîn bibê wê dikaribê berjewendiya Amerîkî jî kê bihilweşênê. Me dît ku ino çiqasî dijî Ewropa re sekinî. Dijî dewletê Ewropa sekinî wextê ku Ewropa piçekî ne ser hev bû wextê ku Trump ew piçikê belawela kir. Soba wextê ku Amerîka tenazulata ji Tirkiyê re bike û ber çavê xwe ji Kurda bi hêza Kurdî hilênê û piştgirtiya vê hêza ku û hemberê wê nasekinê nesekinê, soba Tirkiye wê bi ser xwe herarê. Çi Îran bê çi Tirkiye bê bi ser xwe ve herên wê wê xwe kevine wê wetayê de û ne bes dewleta hêjde heye di dinyayê de di ekonomîkê de wê karibê pêşiya Amerîka bisekinê di berjewendiya wê di Rojhilata Navîn de. Soba heye bêjî ez ê rola Îslamê alemil Îslamî kim, heye pêjî ez ê piştgirtiya Filistînê kim dijî Îsraîl, ev timam dikeve wê xalê de ku eno Amerîka bi wê rê deriya ji Tirkiye û Îranê re nevekê ji ser hesabê Kurd de. Yanî gelek caran ne ji bo xatirê çavê Kurda ye. Gelek xala ku Kurd li vê dê rolekê dileyîzê yanî weke gotî sînorekî dihêlê ji pêşiya Îranê û Tirkî ku ku gavê zêde neyên avêtin. Gelekî spas Doktor Mehmûd Ebas, siyasetmedarê Kurd ji Teksas ji Amerîka ti me re bû. Spas, min dixweşiyê de.